Dembaş bernameye çarali dest pê dike. Vê heftê jî mijarên gurgeş henin. Bi taybetî Bakurê Kurdistanê û Tirkiye siyaset gelekî germ bûye û niqaş henin. Pêvajoyek nû heye. Îro em ê vêya di stûdyoya da niqaş bikin. Mêvanê me hem stûdyoyê hem jî online henin. Li stûdyo Örfî Pervane rojnamevan, Zuhat Bilen, hukuknas, dîsa wek online parlamenterê Amedê Serhat Bilen û parlamenterê berê dîsa Dilan Direya Taşdemir li ser ekranê me in. Em ê îro bi taybetî jî li Tirkiye çi dibe, çi diqewime, hevdîtin pêk hatin, vana niqaş bikin. Birê Serhat Bilen em dixwazin bi we dest pê bikin. Ji ber ku em zanin niha bi rastî jî qasî çil roja hevdîtin hatin sekinandin Birêz Öcalan rar li İmraliyê. Piştî wêya çi bû hin hevdîtin pêk hatin û cardin ev trafîk zêde bû, lez bû. Niha qara ew ê dikirin, yani yasayê nû tê kirin. Wek tê gotin em bêjin dest nivîsandinê kirine, hefta tê jî îhtimala mezin belkî partiya we ra partiyê din rejbê vekirin û di parlamentoyê da bikeve rojevê. Berê em dixwazin nekî agahiya ji we bigirin. Wê derê çi diqewime? Êvar baş, hevalara silav dikim. Ya bi rastî we jî anî ziman, yani piştî pêncî roj bişû da bi Birêz Öcalan re hevdîtinek pêk hate. Yani piştî hevdîtinê bi rastî wek yani wek serokê meclisê jî Numan Kurtulmuş bi partiyê siyasî ra jî hat gelhev. Ji bo nexşereya de yani wek çerçeve, yani yasaya çerçeve hevdîtinek, yani bi partiya me ra jî pêk hat. Bi hevdîtinê de bi rastî ne wek çerçeve yasayê, naveraka yasayê hat nîqaş kirin. Bi rastî yani rêw rêbaz hat nîqaş kirin. Bi kîjan rêw rêbaz ev yani yasa bê parlamentoyê ev hat nîqaş kirin. Lê naveraka wî bi rastî ez bêjim tiştek şember nîne niha. Yani kîjan ro wê were parlamentoyê naveraka wî çi ye hêj me ra natiye parve kirin. Lê hinek texmînê me hene, yani em texmîn dikin, yani bi çi awayî ev yani naveraka vê yasayê bi çi ve bi kîjan demê de were me ra natiye parve kirin. Lê texmînê me heye bi rastî. Wek serokê meclisê Numan Kurtulmuşê anî ziman got em dixwazin rokî zûtir vê yasayê bînin parlamentoyê. Lê bi rastî wek tê zanîn parlamento diyekê tirmeyê de yani dikeve bettanayê. Lê bi rastî dirêj bû. Niha sîv yekê tirmeyê wê keve bettaneyê. Lê beriya wî bi rastî yani ev wisa texmîn dikim ev yasa were komisyona dadê, du komisyona dadê bê nîqaş kirin. Piştî wî were parlamentoyê îtimarek mezin ev yasa wê were. Lê yani ez bawerim hefta yekemîn a tevaqê da ya jî belkî dirêj bibe heta pazdeh tevaqê ev yasa ve bê derxistin. Bawekî teknikî, yani mesela bawekî teknikî parlamento dikare xebata xwenekî dirêj bike. Ez vêya bêjim niha yani di mekanîzma heye. Mekanîzmek yekemîn ku serokê meclisê bêje ez dixwazim parlamento ji bo vê mijarê xebat bike, bang dike, parlamento dicive. Ya diyemin 120 vekil yani peşniyarî dike, biryar digire dibêje wek daxwaz dike, dibêje ez dixwazim, em dixwazin parlamento ve ser vê mijarê em biryarek bistînin. Ser di xala bi rastî, yani ser di mekanîzma rê heye. Lê serokê meclisê wek got, yani em rokî zûtir em ê bînin parlamentoyê ku dirêj bibe jî ez ê daxwaz bikim. Ez ê bêjim bang bikim, ez ê bêjim parlamento bira bicive, ser vê mijarê em ê nîqaş bikin. Ew ê hemî partiyên siyasî wek parlamenter ew werin meclisê ser vê mijare jî nîqaş bikin yani. Niha tiştê ku yani em bînin ziman diye. Lê ez vêya dixwazim hinekî, yani hûn li parlamentoyê ne, em bêjin gelek partiyê henin, gelek enê henin. û
و çetin nikaş kirin derbar ve meseleye da yani de psikolojik çahaye yani erini heye herkes hevit ke galo deriye ki nu ve betişteki pek ben an neyini heye dijberi heye metrsi heye yani çe atmosferen karın ne ki jmera bejim penasa bakın. Nas karın viye bejim pişti yani Brez Öcalan 20 hafta Şubat'ı Banga ajitu civaka demokratik kir. Pişti bir rastı ve partiya merc boy ko ev pevajo befem kirin. Yani megelek civin darkast. Yani li Kurdistan'ı megelek civin darkast. Ev ne terimet kir. Melmeli ya bir rastı denk temin ez viyaj bejim eve Tamam hela tekniki havali despavne raji. Milli Türkiye'ci bir rastı be sada civin darkast. Yani ben vek em sazı dezgeyi sivil li sendika em hemmi yani vek sazı dezgeyi sivil em hatin gel hev partiyen siyasi sirajı em yani ne tenecarek yani çen car em hatin gel hev me pevajoyni kaşker me qas em bidin fêm kirin naha ez viya karim bêjim naha asta konaxa ku em hatine partiyên siyasî bi rastî wek li bin mahiyeta parlamentoyê yek komisyonek hat ava kirin yê partiyên siyasî ku divê komisyonê da cî girtine ez bawerim hemû yani dixwazin ku ev yasa rokî zûtir bê parlamentoyê Zuko yani hevditin serokê parlamento jî hevditin pêkanî bi hemî partiyên siyasî ra hevditin pêkanî yê ku di komisyonê da cî girt yê ku endamê wî di komisyonê da bûn bi rastî yani tiştê ku em jî hîn bûn yani em jî wana ketin têkilî hemî dixwazin ev yasa bêderxistin û beriya wî jî bi rastî dixwazin yani naveroka wî jî hîn bibin yani derbarê naveroka wî jî wek mutabaqetek çêbibe ve gor wî yani hemî lehvatinek yani ser lehvatinek ve yasayê yani bir pêşkeşî parlamentoyê bikin yani tip partiyek heta niha kupsaya neyni lê nêrtiye nîne hemî erinî lê nêrin yani dibêjin lê naveroka me ra bê parvekirin em nîqaş bikin hinek peşniyariye me jî hene em van peşniyariye xwe jî bînin ziman lê em yani em astengî dernaxin em dixwazin ev yasa bê derxistin rokî zûtir beriya ku parlamento bikeve betlaneyê em dixwazin bê parlamentoyê bê nîqaşkirin bê erêkirin rokî zûtir ku derbikeve niha dîtina wan ev e bi rastî yani wek min destpêkê de jî anî ziman yani destserî da jî em gelê xwe ra jî hatin gel hev em partiyên yani siyasî ra em sazî û dezgehê sivîl ra jî hatin gel hev nêzîkatiya wan çi ye bi rastî wek gelê me yani gava 27 Şubatê Brez Öcalan wek banga aştî û civakê demokratîk kir yani gelek xemgînî çêbû em diye zanin Em ya dubare binirxînin ji xwe mijara me yek jî ew e lê ez dixwazim mesela hêla prosesa hukukî zuat mesela yani tamam müzakere henin gorî müzakereyê jî gerek em bêjin proseseke hukukî heye yani tu vêya çawa dinirxînî ev proses tiştekî çawa diqewime vê derê niha berî vêna wek destpêk divê mero rewşa Kurda di destpêkê de ji destpêka damezrandina komarê û heta niha di çi statûyê de bûn û çi merhele derbaskirin û li bikinayî merokarê bîne ziman yani ez serna xwe karim bêjim yani avakirina komara demokratîk em bêjin ji Lozanê heta niha Kurd her daim dervê sistemê dervê hukukê hatin naskirin bêjin wek mînak Lozanê çawa İsmet İnönü çû Tamam em niha bên wana ji xwe mijara me serkeve yani mesela niha em bêjin evaya bawayekî lezginî bê hukuk em bêjin axir meseleyekî hukukî ye meclis bicarî bide qanûnekî derxîne ev qanûn heman em bêjin yekser
Edinav gel de bicih bibe yani jî mesela divê dîsa civatek amadekariya veya Ya, niha, ve hêreva texmînê te yê çi bibin mesela? Elbet heviyên gel zêdene Mesela lêtenê girtîgehê henin Avrupayê belkî vegere Beli beli. Yani heviyên gel zêden te got yani Kurd ne tenê li îro li Kurdistanê ya li Tirkiye li Avrupa bin li her derê dinyayê li bendî heviya herkes ji banka xwe ji pencera xwe li vê kanûnê heviya vê kanûnê de ye herkes li gor xwe heviya heviyê wa hene li ev kanûn jî loma divê her beşên Kurd ve gote got beşên zindana, beşên Avrupa, beşên di nav siyaseta Kurd ihtiyaciyê wana ya ji hêviyê wana kêm zêde bicih bîne. Em ê bîne wego birêz Eren jî got yani aliyê navarokê ve tu agahiyê me tune ne. Lê merokkarê tenê wek teknîkî ya jî aliyê hêviya ve vêna binirxînê. Gelo ev kanûn ew tekiliyên got ji destpêka avakirina komarê hetan ha got tekiliyên Kurd û Türk tekiliyên xerabe wê karibê serarast bike yan na ya jî hêviyên gel karibê bicih bîne yan na elbet em hundirê vê heta pêşiya xeteke eger ev biguhere bi rastî ya ku destpêkê heyen niha gaveke hukukî cara yekemîn dibe eger tiştek pêk pê yani naveroko we wê da tir naverok belkî tatmîn bike neke ew tiştekî din ama dîdîrokê de cara yekemîn em bêjin di encama müzekeriya da belkî bijareke hukukî derkeve. Birêz Taşdemir ez dixwazim vegerim bawe niha hûn prosesa berê jî zanin yek jî niha hûn dibînin yani hûn dikarin salên em bêjin 2013-15 û yek jî niha rûberê hev bikin gelo çi aliyê pozîtîv heye ji bo ku gel ji bo em hêvîdar bibin bibêjin ev zêdetir ciddiyeteke wê heye bandoreke wê çê bibe vê hêreva hûn çawa rûberî hev dikin tiştekî heye. Ez silav rêz hem temaşvanê hêjdar hem jî mêvanê mêkan astî diruştine. Ya rastî pêvajoya ku îro dest pê kiriye ne îro em bêjin ev bir prosesa aşitiyê em bêjin yekemîn em tecrübe dikin. 2000 neha heya îro car caran ev prosesa aşitî rasî yek car jî em bêjin alî xurt her dem anî ziman bangawazî kir li ser sekir jî Rexsiya Azadiya Kurdistanê û Perez Calan bû. Elbet rewşa dünyayê konjektûra ku îro Tirkiyeyê de konjektûra rojhilata navê vî jî veguheriye yani em nikarin bêjin konjektûr ji anegorî 10 sal berê ye em hemû dibînin konjektûra rojhilata navîn rewşa Kurdistanê rewşa gel rewşa Tirkiye bixwe îro tê de rewşa îktidar û dewleta Tirkiye ji anegorî 10 sal berê veguheriye. Elbet rewşa Kurda jî anegorî wî polîtikayê xwe anegorî wî em bêjin hewildanên xwe anegorî wî çareserkirina pirsgirêka Kurd û rû rêbazên nû çawa ne xwe ji ber veguherandina vê konseptê xwe çawa cih bike pêkûşina xwe çawa nû bike û çawa berdewam bike hemû mijara de cudabûn hene yani tiştê êrînî ku persî meriv dikare bêje vê demê hem erinî hem neyînî wî jî meriv dikare bîne be ama tiştê erinî ew e ku yekem meclisa Türkiye tê de hem muhalefet hem iktidar hem jî kesên em bêjin devr dorê hepêna hişk disekînî wek CHP dema borî jî em bêjin MHP bû ama yê alî balkêş ew e ku partiye herî hetan îro li ser nişastperestiyê em bêjin ev mesele hezbe da dest nerazîbûna xwe nîşan dide her dem li hember de dikir wek em bêjin xeteke xurt bû siyaseta Türkiye'de îro ew jî di vê meselê de di vê mijarê de erinî nêz dibin û hewildanan tev li hewildanan dikin û bi rastî hinekî divê pêvaciyê hêsan jî dikin. Ya dîsa diyemîn meclisê wek manî ziman gelek partiyên siyasî divê qonaqê de cih girtine em dibînin ku hinek partî biçûkên nîjastperestên berê zêdetir kesekî em bêjin hat meclisa Tirkiye û li devra jî gel de jî xurt em bêjin razîbûneke zêde bertekên tûj zêde tune ne ev jî
emmer dibine ku çareserkirina perspektiva Kurd ve mijarida دناب دولت بخود جی نهیراندنه که سکنه که مرد کاره بیجه بیریاره که یعنی ev biryar çakayı perspektif kur çare ser bike çakayı aşite ki mayinde bine çakay re bazı demokrasi siyaseti ve ki elbet merd kare ser bana ba ahve amelli belli işte ku merd beje iro merfa hivi dike o embejin jiboy meci و ام تکوشینا خو ری بازین خدا خورد بکن بمشینن و گلی ترکیه و راستی باندور بکن به پیواجو دا ارینیه که مزن درخن بوله افجی به پیواجو دا البته کی تشتکی مهمه تشتکی دیروگیه که 7 سال سر این کاربون تونبونا کردا حافظه کاتیه انشاء گیرن ام بیشتر سیاست کاتیه انشاء گیرن زمانک نهیراندنک فراست کاتیه انشاء گیرن البته اف همون جاری کدام ام بیشتر خوب گهراندن اوی نهیسانه جاری کدام بیشتر ری بازی ام همون بندواریه نه بیننجی نه هیسانه لیبلی اف جگابه که جبر کو اف ازید سوال گرم از خازم بریز ارفیج پرسمش برکو گوتنا و گریده تشتکی یک زوات شانی زمان یک اف دولت هن رفلکسی وی هنن یعنی ام بیشن حیانی نها وکی قانون نکتشتکی گاوک وکی حمود پرگال وی هل وشه گلو اف خط یعنی جی پسیکولوژیک eşik de بیشن ترکی و گلچین نافدار اف خط پسیکولوژیک بکار بن در باس بن و در قانون بهتر او گلچی گرینگه كامت از برای جاری کم تکیم برنامه نوچه تیوی سرچاوا چند ماده سپیکر سرکفتنی دخوازم هوتزی برنامه تازی پیروز دکم حوالی تماشا تبلی برنامه دبیم وانه سلاو دکم ابو چند سالونی نزدیک 2 سال ام پی پواجوی دشوپینن برازیل دسپیک ده هناك نزلالی هبو حتی یروزی مثلا وکانا که سرحد يعني زمان هنا زي هناك نزلالی هنا يعني تشتي وساكي تمام راست مرة قبول که هناك تشت تبكو بشتري دا ورن شكرين هناك تشتي بيوستكو مرة ملتي رازي عشكرة بك مثلا شوا بيواجو يكيد ماشك وشل روج كاس نكاره هر سر ماسي انزيلوي تشد قومه جي خبر بستينه يعني بارتيا دمي بارتيا كي وساكيه اراده خو سيرتيفيكا تمثيليه خو جيل كرد بچن جارا غرتيه و بارتيا هدف و بارتيا هدف و بارتيا دبي حتى ايرو مات يعني برازي او تمثيليته كمان مشروع هي وعالية تمثيليته قال كرد تمام برزو جلال وبكك جبو شر وعالية دني اوزي تمثيليته وان او جبو داوي كرنا شر اللي مثلا بارتيا دمي جرد نوابي يشدابه جرد بزانبه مثلا ايرو اف ياسا دخوازن درخن نوابي ياسا دا چه هي چتنيه اچاوره پارلمنتوي يعني نافاروك قوي مهمه جبو جهاتنا وي زيتر نافاروك مهمه حكومت ازي اردوغان ازي AKP via tene بدري قرتي دا هلا خو تشيك وبينا مثلا ev kemasiyek zede aslında eğer müzakere و hevditinu anzi pevajoy ki hebe gere evana bir şirkati verin bazar ama diji van derazi az verim ser fırsatta rast pozitif tüştevi gelekin mesela bu 2 sala brazi insaneme nayin kuştun insaneme nayin girtin şer hatiye seknandın قرتنو ظلم خو اقدايه لهذه مساله ريفلكسات تجو ريفلكس دولة ترك برا برشاويدا تمام هناك معرف دبينه جوارتنات يشكرن لأو ذهنيتكو حوالي زوهات عن الزمان دوي ذهنيته دا معرف جوارتنا كي زيادة نابينه اجا هبزي نات يا الزمان اجا هبزي نكتينا بوليتيكاي نكتينا ميديا ايوان دي زمان سياسة واندا دي زمان ميديا واندا دي زمان وشان واندا مرة يا نابينه مثلا يك شو تهري برشاو سياسة مداري مي ليغال و تاني سياسة كرنا هيجي هوندرن تمام حقوق أوروبا يدبيوان إنسانا بردن هناتنا بردن مثلا جبشيا بردانا وان تو انجلك تنيه أبي إنسانه مثلا أنا دياسبورا يدجين بو سي شال شل شال أو قا تاني بر سياسة هاتنا واندران بيني بيرخو مثلا دوزده إيلونزي işte 7-8 salan kanun derkhis koku mesela keseci dozda ilon rabiane anzi dur ketne karın verin mesela hükümet Erdoğan hezi mesela bu via çkinake evzi bir an tüştü sakki sıvıkzi tine
bir pevajı var gredide, bir çek var gredide, bir siyaseta okey var gredide. Yani evana hem uğam mara bir de hep razı. Hezi zelati tüne ev tüşteki negatif ki mazine ya dünüz mesela gave berçaf tünü. Hene gav Erdoğan tene mesela bir ara ki bir de ten kirin. Leçma mesela hatta ha nayin kirin uçma ege pevajı ber başı diçe çima mesela 5 roj, 4 roj naber dedin kese naşeyine anzere Ne kadar bejin berva başı içe Bəli, yani bəli. begave mümkün mesela zuat yani nakaşanın yekşi براستی یعنی عالی دولت وجی عالی کرداج کرد مثلا ام بجن reaksiyonu nişan dedin ev bejin her alici hin ev wan hin xati wan psikolojik hin u derbas aliye din nabın hin ki jberk metrsiye gavek ezbav mezgav galo be sebebi mesela kurd em bejin bejin galo ev be sebebi tasfiye buna me devlet beje debeko ev riya hırveşina me vebke yani metrsiye hin bu veya galo çil hazme Ha مجا سر ناواروکی از خوازم شکی بجم نابه به یاسای وک چرچوبه یاسا ته بناف کرن لی یا راستر نابه به یاسا برز öcalan بناف کرن کوک یاسا کوک یاسا شکوته اونزانن کوک یاسا کسی گو حبکیش طبی فهمت که یاجی آگاهی و هبی kök hücre هی kök hücre اونزانن insan همو hücre yapekti İca kok hücre dinav hestiye insan dinav mejiye insan da tepede kirin. Ujur zanisten tıbbi nav mejiye insan nav mejiye hestiye insan ve kok hücre distinin ujue ve dermanı gelik nekhoşiyan peyda dikin. Ve nekhoşiye kanser ve nekhoşiye gelik kiran. Jnoma dibêjin kok hücre. Biraz öcalan jî wextê ku ev yasa binav kiriye li gor texmînan me bi vê watayê binav kiriye. Divê ev yasa jî wek kok hücreya tekiliyên xerabeyê nav Kurd û Türk de bê. Wek serrastkirina tekiliyên di nav civata Kurd û dewleta Türk de bê. Dibê ku di navarokê de hemû hêviyên gelê Kurd bicîhneyên lê a giring ew ku havênê wê û vîzyona wê hepkî serrastker bê. Yani tiştê ku bi sedan salê nêzîkî hatine xerakirin ev hawên û vîzyona vê yasayê divê bo peşerojê jî wek vîzyonê bide civakê. Vîzyonê bide siyasetê û her aliyê civakê. Wekû te got yani gelek Kurd ji aliyê psikolojiya xwe ve gelek dilşikestî ye. Xwedî dêroniyek ne baş e. Yani tiştên ku vê 5 salî dawî hat jiyan kirin gelek birîn vekirin nav civata Kurdê û guman ava kirin li hember devletê. Îro gelek Kurd wextê ku tamam hêvîdar ji vê yasayê ji vê pêvajoyê ama ji aliyekî din jî bi guman nêzik dibe. Gelo ev kok yasa wê wa gumana karibê serrast bike ya jî baş bike têxê xetekî demokratîk û hukukî yan na. Gelo wê dilê Kurdê ku şikestî karê germ bike yan na. Ev tişt jî wê ji navarokê diyar bibe. Birêz eren ez ji we bipirsim niha hûn wê derê dinêrin yani ev bi rastî jî gelek dirêj bû. Yani wexta ku em bêjin destpêkê de axaftin kirin di navbêne çend meha da her tişt gereka biqediya. Lê pêşnamedît bi rastî jî ew henin yani gelek asting henin. Hikûmet planeke wê din heye, bürokrasî planeke wê din heye, tevgera Kurd em bêjin hin ew wan henin, pirsê wan henin û hessasiyetê wan henin. Yani û ji ber wê ev psikolojik eşik yani ji xeta psikolojik tu nayê derbas kirin heyanî niha jî hat vê derê asê bû. Yani hûn vê ew yani hessasiyetê her du aliya hûn ça dibînin çi ye ev çi mesele dibe sebebê xetimandina vê ya? Ha hinik tiştem fêm kirin. Yani pirsgirêkek satsalî yani aliyek siyasî, hukukî wek em dibêjin aboriye
yani aliyek nasnameyiye, zımaniye ve çandiye yani ev perskirek yani satsaliye jiboyvi ev perskirek yani zub nay çare serkirin em ve hakikat baş bizanve yani em dvejen vek nav sal kida de salida vek diroka vi satsaliye li em dvejen nav sal kida de salida beçare serkirin ev ne mümküne de aliyek yani vek tarafı Kürda em Kürt vek em Bavariya xub devletin aynen raste de aliyek şey devlet ve Bavariya xub men ayne bir rasti ji bo wî ev mesele gelek dirêj bû aliyek dijî ez viya benim zaman niha nav beşê devletê da yani hêzek mezin ya nav beşê AKP da hêzek mezin li hemberî vê pêvajoyê ye naxwaze ev pêvajo bigê encamekî o wek aştiyek mayînde pêk bê teqez naxwaze o ev yê ku hêzê ku li hemberî vê pêvajoyê ne yani çiqat dirêj dibe dem dirêj dibe Brasti beğestirdi ve yani ez viyajı benim zaman. Yani ez naxwazim nava benim zaman li hezek mezin heye naxwaze ev pevajo bige encame ki jibo çi 100 sal ev pevajo bi away ki bi kaosi, krizi yani hatiye reveber kirin. Yani naxwazim mafe Kurdam naz bikin. Vek brezo calanj dveje ya yani 100 sala vek em negatif hukuki em dixwazin derbasî pozitif hukuki bin. Negatif hukuk çi ye? 100 sala hebûna Kurda natiye kabul kirin. Nasnama Kurda, zimanê Kurda, çanda Kurda natiye kabul kirin. Vek yani bi rastî dîtirê Kurdan jî yani nexwastiye ku kes xwe îfade bike, xwe rêxistin bike. Ji bo wî bi rastî yani pirsgirêkek gelek yani dîrokî ye. Ev devlet yani zû ev vê pirsgirêkê naxwe çareser bike, naxwaze çareser bike. Yani em viya jî baş bizanbin. Lê viya ev hemî van tişta mijara tekoşînê ye. Em ê ev pêvajo bi rastî wek em çawa bêjin ew ê deriyek vebike. Duwî derî da bikevin hindir 100 sala wek Kurt nav hukukê de natiye nenaskirin. Natiye naskirin. Lê birêzo jalan dibêje ki em yani divî derî de bikevin hindir nav hukukê de ciyê xwe bigirin piştî wî wek yani pirsgirêka Kurd bi vê yasayê nayê çareser kirin. Tenê ev yasa bê derxistin wek hemî pirsgirêka civakê a Kurda ya jî civaka Tirkiye bê çareser kirin tiştek wisa nîne em baş bizanbin. Lê gavekî ye, pêngavekî ye yani ev mevzî em yani bi dest bixin bi rastî ve ev kawî were yani em her tim dibêjin wek ev pirsgirêk ev mesele natuk em nîqaş dikin ev mesele daha yani 100 sala diyemîn a Komarê da gelo em çareserkirina pirsgirêka Kurd di kîjan zemînê da em ê çareser bikin. Niha nîqaşa me ev e, nêzîkatiya me jî ev e. Erê rast e gelek heye yani bi milyona gel heye hebûna wî bê qebûl kirin nasnamaya wî bê qebûl kirin zimanê wî bê qebûl kirin rê bi rastî em viya jî baş bizanbin nahinek devlet jî bi me bawer nîne em yani ew jî dibêje gelo Kurt ew çi bifikre nav beşê devletê de hêzek mezin bi vî awayî difikre dibêje wê Kurt gelek birêxistinê ye ew ê nav demek dirêj da yani wê bive desthilatdar ya jî şilîkê desthilatdar ya jî şirîkê devletê ev ya bi rastî dikeve xewna wan û xewna wan dihermîne yani ev ya jî bizanmin. Belê. Ji bo wî naxwazin yani wek krîzî û kaos û yani kuştin û binçavkirin û girtin ji bo wan baştir e yani vê evkê yani rêveber bike bi rêva bive lê niha taxmîn nakin wê gelo di qada siyaseta demokratîk da ew ê gelek Kurd yek û gelek bi rêxistinî ye ew ê gelo çi bike mînak ez bêjim 100,000 însan li qada Amedê ji bo zimanê Kurdî bive fermî bimeşe gelo ew ê çi bike ew devlet ew ê çawa bertek nîşan da ew ê çawa yani zext û zor bide seknandin wek em nav neynûka da bêjim
nikare indi kriminal zevke, nikare vek bir terörü izah bike, ve çava bike, yani jiboyu evci birasti, yani nav hezi devletle gelek beşhene, gelek hezi evkene, evci ne xozum ku ev pevajo, peşva biçe, em viyajı baş bizanın. Rezdar Taşdemir naha hun civaknasın jî sosyologun yani evnasnamaya vejî heye. Lê em vêya gereka bizanibin yani du alî şer kirine. Yani şerê em bêjin çendin salan ajotiye ama a dawî em bêjin ji xwe sed salan e aliyê devletê ve şiddetek çêbiye heyanî niha û Kurdan ji ber xwe daye û evêya jî hinekî em bêjin civat hinekî hevdû dûr xistiye bawerî hinekî şikestiye. Lê ev gavgelo rê vebike ku civat jî cardin êdî her du civat jî bibêjin êdî em westiyan e bi rastî jî em dikarin bawayekî sivîl meseleyê nav xwe da êdî hel bikin. Çi saziyên siyasetê, çi saziyên bürokrasiyê, çi saziyên sivîl dibin. Êdî em vê hêrê va dikarin deriyekî ve bikin û bimeşînin van birînên xwe bitemjin. Ji ber ku birîn jî vebûne yani ji ber ku ciyekî şer hebe, wêranî hebe, valakvirina gundan hebe. مخابن her alî jî veya ziyan dîtibin gelek zehmetî henin. Hûn vê veguherînê yani çawa dibînin gelo hêvî bi millet re çêbibe her alîyan da. û ev jî bibe destekarî ku êdî mesele bê çareser kirin. Yani Ziya bêjim, bi rastî yani gava ku ev pevajo dest pê kir, yani civaka Kurt gelek xemgîn bû, Brêzeren. gumana wî Brêzeren. Min Brêz Taşdemir pirsiya dî cardin vegerim aynı bo ve ji derbastar e. Dibe? Dışına ben tıkarı berden. Beli, kerem ke. Gondik bu kadine paşesi bakın. kerem ke Brez Taşdemir, kerem ke. dila. Yani hava serhat yani zaman yani berteka gelen Kurd birasti ne tane bir pavajoyu da yani şerif 5. sali da her dem dayken Kurdan siyasetmedarên Kurdan birastî rixistin azadî bi xwe jî dehan cara bangawazî aşîtî kir, xwast rê rêbazê demokratîk, rê rêbazê nasnama Kurdî, zimanê Kurdî, hebûna Kurdan em bêjin were naskirin û cek werin dayîn, şer wede rawestandin, siyaset bikeve rola xwe bileyze û Kurd werin nasîn. Yani ji bo Kurda amadebûna aşîtiyê elbette ki êşên giran hatine kişandinê. Elbette ki di nava vê 5. salî da gelek kesên em bêjî ji malbatên xwe ji nasê xwe her jiyana me hemiyan da em bêjin bîranînê wisa hene. Ji malbatê me, ji hevalên me, ji nasên me berçavê me hatine qetil kirin. Hên hacî di zindanan danin. Yani bedelên gelek mezin, êşîn gelekî mezin hatiye kişandanê. Lê belê rihê vê tekoşîna Kurdistanê û azadiya Kurdistaniyê da her dem rêyeke aşitî, rêyeke em bêjin dijî kuştinê, dijî şer, dijî çekar rê rêbazê rêgerandina rê rêbazê din ji hemû. Ev jî di ferasetan Kurda da bi rastî em dibînin yani hêviyan gelên Kurd daha zêde ye, daha zêde aşîtî dixwaze. Evî jî ku dizanine tenê em bêjin wek heva serhat anî zaman bi civînan da an jî di mîtîngan da bi rastî araştırmayê sahayê ji van dide nîşandanê. Yani mesela Kurdistan'ı van lêkolînên ernîgariyê dikin em dibînin ku Kurd sedî heştê zêdetir bê pêvajî girêdaya xwe nîşan didin û çareserbûnê dixwazin. Ama em ne wê watê çareserbûnê ku dixwazin hemû tiştî razîbûna xwe nîşan didin. Elbet ne wê watê ama lê belê qîmetê dine vê pêvajiyê. Dizanin ku vê pêvajiyê da ku pêşengtiya Berêz Calan ev berdewam dike wê dawiya dawî zehmetî hebin jî, êş hebin jî, xetmandin hebin jî bi vê bawerî dikarin xwe re rêyekî derbixin. Ya dinê jî aliyê em bêjin Tirkiyeyê jî 7 salek komarek ser tunebûna gelekî xwe afirandiye. Nijadperestiyekî gelekî xurt cevherê mixabin bi rêya medyayê, bi rêya em bêjin dibistanan, bi rêya siyasetê hatiye afirandin, zîdiyetek hatiye afirandin. Yani wisa difikirin ku Kurd zimanê xwe biaxivin ji wanê tiştekî kêm bibe. Wisa difikirin ku Kurd di resmiyetê da were nasî tiştekî ji wan kêm bibe. Yani em meriv dizanê ku ew jî
Set sale bitirseki bu hoveki hündürüvant hatiye afrandın iku hember Kurdan hember cüdatiyan. Ne tane Kurdu Alawi embejin geli cür becür herdan vak tehdit vak tehlike hatiye benavkırın. Ev jib embejin ferasetek afrandiye. Lebeli avkasa ve bandora embejin nijas peresti reyxistin kirini da jib disa embejin likolinin کو هاتنه تکل روزی برش هر جرم ام بیش شرکتی سربخو دکن ام دبینی کن گلی ترکیه داجی بندواری که yani ku siyaset rola xo bileyze iktidar ve mijare da am بیش ری و بکه ان براسم مرد dibine iktidar hem berviyen gelen ne xaze ام بیشن gelin Türkiye'ci tabi bir vajü be fem bike eşi hevdi nas bikin van rawara ام بیشن gotin ikna kirin ve siyasette hışk ders verdi ve zamanı wan vere ve guharandını gelci vere ve guharandını le em vak men bejin siyasetten kurt bu bawere berezu jalan bu bawere eme veya aliye siyaseta kurt eme ben rıkım bir rastı az xazım aliye Türkiye'ne ki fan bakım naha örfi ev mesele bir rastı Türkiye yani xusser pergala şerra vakiriye sistem okuda yarmışlandın. Heci mesela veya bu tünekirna teröre rakını bir avayın navdıkını gerçi ve ahriyene ki evdev guharandın ama yani sazumaniye kavaha sazı dezgahı xujil ser militarizasyonu danarmışlandın. Bes nevan ha teyareyin ku çeydikin yani şart işte insana kuşa. Yani devlet çıkası ve guharra u civata xubbenera çünkü ev tamam Kürt dibêjin eger mesela ne ki reveke emi xort bibin emi nizam zamanı xo çanda xo aborca xo falan filan ev bakın hani ki xo hazır dibinin Türkiye vaki sanki uyan da bakın biraz taş demir hani zaman halbuki herhalde win kazancı karın bakın çı fikir yani ve hele ve zihniyete devlete Türkiye ucivatı çıkas ve ramada böyle yani Ahmet ana mesela mülke gibi marv belabke hendiktibe her marv belabke hendiktibe زانین و آزادی مرد چقدر بلا بکه او قد دولت رو برای پرفراتر دبه یعنی پام کردن ترس ترکان و دولت ترکیه براستی نمیجارم لی مرد مجاردن فهمید که مثلا والا جانی زمان کرد دوی هوای empatiye ki baş nişandın لی empati hem bernayı mesela bu 2 sal ev pevajo devam dike hed hafta beri li Diyarbakır Pituga Kurdi kome orge جبوكو برتوغي كردي لسر بلاتفورم aynı firma ki nizamçı ya Türkan difroşe hatır kadar hakırın hatır rakırın de hemen de mi de bakanlık avanı çiğ abi şey ya çamde o ki risale ki Alexander çı ya Poloni bu Kurdi hemu yaşandı belab kır yani marın biraz kafa nezik ki ev çi mezine ev çi o ki marın de famnake yani brasti Erdoğan keseki xwedî hêz û quvvet te ege bixwaze çi dibêjin kanûn hükmünde kararname bi hezar derxistin bi hezaran biryandan baş xerab yani wek sultanekî kare biryar bide lê vê mijarê de giran diçe giran dajo heta cana ew nakeve topê işte topê bela dike ya meclise ya komisyona ya işte numan kurtulmuş nizan çi ye yani marif dibîne ku hesabekî wan jî heye hesaba wan çi ye nava xwe da marif bîne işte hem ber CHP tiştekî dinê dajon hem ber hinek kuvvetê dinê tiştekî dinê dajon hem ber Kurda tiştekî dinê dajon yani aslında dixwaze ku hawakî em me wek ser masê wek yedek bêle û civê da ji bo seçimê ku bijartê nêz dibe bu wan hinekî hazirî dikin marif biraz fam dike lê dawiya dawî da gere Kurt bizanibin êvarê destê me da çi bimîne mesela razî me zor kişan me zulm dît salan tamam wan azî ev birîn kişan ew zî nebûn dewletekî hemdemî nebûn işte milletekî xwayî hebûn û wek Ewropayî gelek tengasî civakî aborî çandî her awayda mesela ew zî man lê ya barê giran barê mezin ser milê me ye mesela bu 1111 anzî 12 şemî dayîkê şemî li Galatasaray dicivin mesela hatta niha devlet tu kesekî berê xwe nedayê wan got negotiye mesela ya bu 1000 hefte unvanı 1100 hefte hatin cemev eve nêzîka devletê hember we eve şikî nabêjin mesela razî marif hêvî dike ku gavekî berçav gavekî riya me bike û hêviya me mezin bike ew zî denin ortê
Em nabînin maalesef. Naha yani hukuknasî em bêjin wextek te avukat dixebitî jî lê dinêr mesela dozeke ticari jî dozeke em bêjin di navbera du kesan da bile çêbiriye wêya da jî mer militarizma Tirkiye dikare bixune zihniyeta Tirkiye yani ev dikare vê pêvajoyî biguherîne yan jî hêzê wêya çi ne? باوربونی یا جی صمیمیتی نه پیوی که دی ترکی دی امرو کردی کاره بشکلی وگرنی دبی دک و دولاب دی عثمانی دی خلاص نابن نه yani dibego devlet ya hükümet avay ki de deri niyete kurda neziki ve mesele be dibego ne samimi gibi jwa de siyasete de samimiyet ciye samimiyete tüne yani vakti gotul kese hem berxwar radibe rudune tu samimiyete nagare tu irada kedigare elbette tebdu feyda xoda be ve kesel hemberteji du feyda xoda be liber und lku karın bencem hep lku ser çen mijara çıkası karın lhevdu bukun mesele eve u ev na mesele mesela Pırskreka Kurdi aynı ser zemine hukuk ve siyaseti ye hukuk ve siyaseti öyle zubzu encama dernake bir ortaya. Evet. Ev ne şarek çekdariye go erişeki bir çalayki ki tu encama ki bistini. Yani şari siyasi ya ji embejin tekiliyen siyasi zubzu belki encama dernekine hole. Jloma bernha jimgot dibe yasaya de haven hebe, vizyon hebe. Mesela biraz serhadji meslektaş hevdun zane vakti bu kanunu de meclise de pejrandın em tane ev khale kanun edixwinin. İşte hala yakem ev hala duyem ev yasajı vakti bu derket em elbette em luva hala binarım ne be çidbeji le ya je grintir gerekçe kanuniye. Vakti bu her kanun dertçevi gerekçe ve vak niviski te nivisandın. Yani ev kanun çiğ, jbo çiğ ve kanunu çitte arman çıkırın. Çekirgeri yasayı yani meclis ve kanunu çi armancı duhaze bir çi armancı. Emed vurdu havene ve yasaya birbirinin emed وچاقی بهترم کار مثل بپیون اما بنارن و ببینن براستی اف قانون خودی ویزیونه که یا جی işte خودی خاپاندنه که خاپاندن تید هایی تونهی یا جی arman işte çansıt gırtiye hapsade berdin işte çansat kesej Avrupa jbo siyasete verin ama navarok o nezik bun ne gare ama de kanunu de beter bibinin. Geleceğin biraz serhat teren naha hun aliye ve hukuk nasici heye. Rasti gotuna zuhat ve grede az dixazım veya bipirsim. Yani mesela Sri Lanka'jı, Kolombiya'jı, ev perskrek vakta xastın çareser bikin. Gelek çaran kanun amana zedetir dinivsin. Ve hele bak gelek cömertin. Dibejin her ali tu çı dixazı. Kelem ke benivsine. Her tiştani ser kanuni gelek xoşike le ser erde gavak pratik eda veya bakar binin disa her hezek ya xod ke ya xod meşine. Gelo leverji tişteki hat çebi be yanji ev kanun her çi derke ve tasireke ve çebi be aliye ve civaki, aliye ve çandi, aliye ve praktize kirini. Çünkü mesela hele eveci tiştekitin zecbejim mesela sali 2000 hayan vakti zamanı Kurdi perverdekirina زمانی کردی به تمامی قدر خبو لی او قانون گوهری نها به تایبتی دکارن دبستان و بکن حیا بگرد ترتیا ترکیه جهیه یا دولت جهیه وقت حلب جارتنان da embejin propaganda kurmancı dikın yani bir kurmancı propaganda kodakın ama nav civakida erke veya tüneye yani tene kanun vederi teredike gereka kanun çrengi embejin praktize ve derbari veda ve prosedürü hemçede bejin merham. Ya yani gelek deveran hatiye cerbandır.
براستی yani dema ku yani perskirek hatine çareser kirin ya ev pevajo hatiye meşandın di van pevajoya da gelek yasa hatine nikaş kirin hinek hatine kabul kirin yani ditiş heye ez bejim vek li Kolombiya jî via vay yani yani hatiye jiyan kirin li vek em bejin etayê li İrayê vek li Nepalê jî yani dema yani destpêkê de bi rastî ji bo ku ji yani zemîna şer û pevçûnê derbasî zemîna siyasî hukukê bibin hinek yasa hatine derxistin piştî wî yani vek em bibêjin kök yasa yani heke ku ti sadama şer û pevçûnê zemîna pevçûnê ki ev jî ji bo Kurda siyasî û hukukî ye tu wî çareser nekî ne mümkün e ku ev çareseriyek çêbive yani aştiyek mayinde em bibînin ji bo wî em dibêjin ere rast e yani hinek gumanê me jî hene îro em dibêjin bire yasayek derbikeve ev yasa destpêk bive vek hevalê me dervay welat vek heva gerîla vek hevalê me zindanê derbikeve tevlî jiyana demokratik ve tevlî siyasetê ve tekojina xwe di wê qadê da bimeşîne lê îtimal heye gelo sivê roj yani ev yasa hat derxistin sivê roj dîsa ev yasa bêguherandin alî desthilatdarî da ev îtimal hergav heye lê em yani ev îtimal em ser vê îtimalê em gerekî nemeşin yani biçe em herê em tedbîrê xwe bigirin em vîya wayî tev bigerin lê em vîya baş bizan em bi xwe bawer bin herke yani çi sal nava şer û pevçûnê de gelê Kurd gelek tişt ava kir tedbîrê xwe stand gelek pêşxwe çûn ji bo vîya jî em dibêjin ev yasa ne tenê yani destpêkê de ji min got ne tenê wê yani ji bo civaka Kurd yani evlehiya wî pêşeroja wî vek mafê wî naz bike lê pêwîst e ku em xwe biparêzin em bizanin ev yasa çi ye mana wî çi ye piştî ev yasa derbikeve armanca me çi ye bi vê yasayê wek pirsgirêka Kurd nayê çareserkirin em ê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd em ê tekoşîna xwe di qada siyaseta demokratîk de bidin lê ev yasa ku bê derxistin em yani hatta dawiyê pir yani bawer jî yani jê bawer jî nevin em xwe biparêzin civaka xwe parêzin gelê Kurd hatta niha gelek tedbîr standiye ji bi her awayî em tedbîra xwe jî bistînin lê ji bo ku em lê zêde bikin hatta niha em me hebûna xwe daye qebûl kirin înê em karin zimanê xwe biaxivin lê di nav zemîna hukukê de hêj hebûna me û zimanê me natiye naskirin herî pirsgirêka me yê mezin bi rastî ev e lê yani ev yasa dîsa destpêk e ji bo yani pêşerojê em evlehiya xwe em wek bi her awayî em xwe biparêzin yani nirxê xwe parêzin mafê xwe parêzin destkeftiyê xwe parêzin em yani di vî warî de jî em bi rastî em yani baldar bin hişyar bin yani wekî devleta ku li hemberê me 100 sala Kurdara şer dike yani yani nava di salî da bi rastî lehvatinek çê nave yani zû bi zû ew jî me bawer nake bi rastî baweriya me jî vê devletê nîne lê bi awa ki em gerekî bikevin zemînekî bi awa ki em bi hev bawer bikin lê ti car em tedbîra xwe jî yani paş venexin Belê em dikarin bêjin yani bawerî tamam çêbibe ev jî gereka bi sazî û dezgeh û tedbîrên ewlehî tedbîrên civakî tedbîrên yasayî tedbirên em bêjin bürokratik gelle aliyan va mümkün e. Çünkü yani îro Öfûjanî Ziman Serokwezîrî Tirkiyeyê dikare biryarnameyekî bide û hemû tiştan cardin şûn va vekşîne. Yani di rewşa wiha da rêxistinbûyîn em dikarin wek dîtineke bingehîn bibînin. Bi awayekê Kurd em ê pişta navberekî bidinê cardin dîsa dewam bikin kerem kin. Ya erî yani bi rastî yani ev mijarek dirêjek ku em sernîqaş bikin nihal dünyayê jî gelek ev prose hatine ceribandin di nav van proseyê de bi rastî çavdêr hebûne wek em bêjin garantör hebûne lê divê yani gava ku xitmandinek çêbiye
gavek pirsgirêk derketiye ev çavdêr çavê sêyemîn ketine dewrê bi awayek vê pêvajoyê yani pêvajoya xwe yani xitmandine çareserkirine pêşiya wî vekirine lê di pêvajoya me de bi rastî ev çavdêr nîne niha em dibêjin çavdêr wek tevger azad te çavdêr wek gelim Kurd e wek çavdêr Birêz Öcalan e çavdêr raya giştî ye em bi vî awayî difikirin lê ez bawerim ev yasa bê derxistin Beli. indi yani wek di nav vî deriya da Kurd gavek bê Birêzere. yani gav bavêjin ez ne bawerim indi devlet yani ji vê mesele indi yani vek şeya jî Beli. wek yani vê pêvajoyê xera bike ez ne bawerim indi li çav dünyayê li pêşiya dünyayê tiştek wisa bê qewmandin yasayek bê derxistin ez ne bawerim devlet indi gavek paş ve bavêje yani. Beli. Em naverek Peşiya me binni. derve. Em naverek binni. Bi taybetî ew gotinê we em bêjin mesela çavderî û tedbîr çawabin em nelkî ser wê baxibin. Di beşa duyemîn de derdorê 10 deqa em naverek binê bihîn vedanekî pişta em dîsa bihevran e.